Yilmaz Güney ji Sêwereka Rihayê ye. Lê belê di yekê Nîsana 1937an de li Edenê tê dinê. Yilmaz Güney aktor, derhêner û nivîskarekî Kurd e. Navê wî bi Tirkî wek Yilmaz Güney tê binavkirin. Lê belê navê wî yê rastîn Yilmaz Pütün e. Dibistana seretayî ango ya destpêkê ya navîn li Edeneyê qedand. Lîseyê li Edenê, li Zanîngeha Enqerê hiqûq, li Zanîngeha Stenbolê jî Fakulteya Îktîsadê xwend. Di salên lîseyê de ew gelekî bi hunerê re baldar bû û di wan salan de kovarekî ya hunerê bi navê Dorûk yanî Lûtke derdiket û gelek çîrokên wî jî di wir de hatin weşandin. Dema xwendina xwe berdewam dikir, rejîsor Atif Yilmaz nas kir û dû re bi dehan fîlmên ku piraniya wan li ser pirsgirêkê gel in çêkir. Yilmaz Güney dema li Edeneyê fîlmê bi navê Endîşe dikişand, Dozgerê Yumurtalikê ji ber heqaretekê ku lê hatibû kirin kuşt û bi 18 sal cezayê zindanê hate mehkûmkirin. Yilmaz Güney di sala 1981 ji girtîgeha Spartayê reviya û bi awayekî veşarî derkete derveyî welêt. Güney her wiha di nehê Îlona 1984an de di 47 saliya xwe de li Fransayê çû ser dilovaniya xwe. Ew di fîlmên xwe de li ser tengasiya jiyana gelê Kurd radiwestiya û her wiha xebatên wî li ser çîrok, ceribandin û senaryonivîsiyê jî hebûn. Ew di jiyana xwe de ya hunerî de gelek berhemên giranbuha li dû xwe dihêle.